Em ê behsa lihevkirina Kurdan bikin li Qamişlo ji bo ku bi yek dengî, bi yek helwestê biçin Şamê. Doktor Murşid Xeznewî mamosteyê olî û kesayetiya naskirî ye li Rojavayê Kurdistanê û li Kurdistanê jî ji Norwêc li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî. Hûn xetîb, Doktor, hûn xetîb, hûn kesayetiyên olî dema ku derdikevin ser menberê, axaftinekê, xutbeyekê pêşkêş dikin bi rastî erdê dihejînin. Niha Doktor Murşid, niha Kurd li Şamê Wê bicivin necivin, wê bi hev re biçin Kurd li Qamişlo, bi hev re biçin Şamê ne bi hev re neçin Şamê hîn bi rastî 100% nezelal e. Dixwazim peyama te, mesaja te bizanibim. Çi dibêjî doktor? Spas dikim kekê Dilbixwîn, êvar baş, silav bo te, bo heme dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Wekî ku te anî ziman rastî normal wextê ku em derdikevine roja înê li ser minbera, Em îşê xwe dizanin baş bikin yanî û em dizanin çawa hesta bihejênin. Lê di halekî îro ku em tê de ne Rojavayê Kurdistanê yanî em nizanim ka tevgera me siyasî li benda çi ye heta ku hestê wêna bi hereke bike, bilebitê, zêdeyî ku ev miletê hay ku evqa sal berxwedan û qurbanî dane. Kekê Dilbixwîn ez dixwazim bi hişkere biaxivim, bê diplomasiyet jî biaxivim. Ji ber ku mixabin gelek cara wextê ku em diplomasiyetê dikin û em mucamela hevdû dikin, gelek cara xuya ye em didibine alîkar bi kêmasiyê re. Ji bo vê yekê ez dixwazim ji tevgera siyasî bi giştî re bêjim we bi taybet ji Qesedê re, ji PYDê re we ji ENKSê re. Win ne mezinê vî miletî ne. Win ne xwediyê vî miletî ne. Ev miletê hane wî we kire pêşkêş, we kire mezin. We çi xwest ji roja yekem ve ji sala 1957 ve roja yekem ku yekem partî Rojavayê Kurdistan hate damezrandin we de'wa çil vî miletî kir ev miletê hana ji bo xatirê Kurdistanê ji bo xatirê heqê Kurd ji bo xatirê mafê milet Rojavayê Kurdistanê her tiştê xwe pêşkêşî we kir we daxwaza mezinatiyê li vî miletî kir. We kirine mezin û win ne mezin in. We daxwaza perê we kir, destê xwe xistine berîkê xwe de bi dilxweşî pere dane we. We daxwaza keç û xortê we kirin gorajne çek, zarokê xwe bi dilekî şêrîn pêşkêşî we kirin û bi lîlandinê jî pêşwaziya tirmê şehîdê xwe kirin. We de'w li vî miletî kir Ku di binê çadira de jî rûnê, bi dilxweşî li çûn binê çadira rûniştin. Eger evna we nehejênê ku we bikê yek, mixabin ne sed gotinê mela we ne sed gotinên xetîba karin we bikine yek. Îro rojekî taybet e ku Rojavayê Kurdistanê bi taybet û Sûriyeyê bi giştî tê re derbas dibê. Îro ne weke rojên normal in. Em dizanin. Normal e, tebîî ye ku nerînên partiya ne weke hev bin. Welakin esasen ku weke hev bin jî mutabiq bin cihê nexweşiyê ye. Normal gerek însan ne weke hev bifikirê. Bes bêgoman nuqtene muşterek hene ser heq û mafê miletê netewî, parastina netewî mirov dikarê li ser wan xala levdû kom bike, levdû bike. Îro Wextê ku win dirabin bi rengekî mesajekê dine milet eva sê roja ye, mixabin hin terefên kurdî derdine xuyakirin û tifaqa kurda, yekîtiya kurda dibê cihê qelsbûna kurda, ev cihê daxê ye û ev kesê hane bi vî rengî hestê milet dişkênê. Weşek cem me nîne, goman jî tê de nîne, ne e ne kesê bi tena xwe, We ne PYD û grûpên gel wêna bi tena xwe roja guherna Şamê bi tenê bê goman şek û şubhet cem me nîne ku wê bi ser nekevin. Belê. Inc di yek haletê de tenê dikarin bi ser hev bikevin demê ku dengê wa yek bê, demê ku destê xwe bixine destê hevdû de. Ji ber vê yekê kekê Dilbixwîn ez bi xwe mame heyirî yanî însanekî matmayî mame. Tevgera me yî siyasî ez nizanim. Ola wê çi ye? Behweriya wêna çi ye? Tevgera me siyasî. Eger hûn musulman in, îmana we bi Quranê tê, Xweda di Qurana de dibêjê wela tenaze'û fetefşelû, nakokiya di navbeyna xwe de dirust nekin hûn bi ser nakevin. Eger hûn mesîhî ne, xiristiyan in, Hezretê Îsa di Încîlê de dibêjê Her memleketekî ku nakokî li nav wê de hebin, ew memleket berê wê li herivandinê ye. Eger hûn cihû ne, di Tewratê de, Tilmûdê de dibêjê, Bira eger destê xwe xistine destê hevdû de, mumkin nîne dijminek karibê wana bidê erdê. Eger hûn şoreşger in, Nelson Maldela jî gotiye, Eger tu dixwazî ecele herê wek wan kesên ku bi tena xwe çûne Şamê, eger tu dixwazî ecele bigihê bi tena xwe bihere û eger tu dixwazê tiştekî bi ser bixê bi hevalê xwe re here. Ji ber vê yekê îro tiştekî gelekî giring e. Îro şerê me Şerê man û nemanê ye. Tevgera me siyasî îro ev nakokiyên ku di nav destê we de ne. Ez ji ene kesê re dibêjim, win dibêjin em naxwazin bibine şirîkê xirabî û kêmasiya rêveberiyê. Ez im va me Murşidê kurê Meşûqê Xeznewî li ser qenata Rûdaw ez garantiyê didime we. Ez demanê didime we, win ne şirîkê qencî û ne ê xirabiyê ê rêveberiyê ne. Jê zêdetir em dîroka we nas dikin ku win dijî vê rêveberiyê bûn. Ev na heger ev astengîk be ji we re ev astengiya hane em wek miletê Kurd em ê ji we re wê garantiyê bikin. Mixabin win dikarin Hemikê masiyê Colanî hûn ji bîr bikin, yanî hûn Colanî didine ji bîr kirin ku Colanî Cebhetun Nesra ye, ew bû ê ku berî ku Daiş êrîşî Kobanê bike Cebhetun Nesra bû êrîşî Kobanê kir, Cebhetun Nesra ew bû ê ku êrîşî Serêkaniyê kir, Cebhetun Nesra ew bû ê ku xelkê me li Serêkaniyê kuştin û malê wa talan kirin, îro win ji wê re Paqijiyê dikin, îro hûn jê re mikyacê dikin, hûn hazir in ku hûn destê xwe bixine destê wê de, lê hûn nikarin destê xwe bixine destê birayê xwe de. Heyf û sedcarî mixabin ku tevgera me siyasî gihişte astekî ku hestê netewî di dilê miletê Kurd de dişkênê. Doktor. Tu zanî min tu qut nekirî. Min pirsa kir. Belê. Min hîşt te mesaja xwe bidî. Ji ber ku doktor girîng e bi rastî. Yanî Kurd eger bi hev re neçin Şamê bi Kurdî di deqeyekê de wê çi were serê Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Seydayê Cegerxwîn berî niha ji me re gotiye ne cihê nîqaşê ye, li dev me mîna tiştekî pîroz e cihê nîqaşê jî nîne. Eger bi yek dengî neçine Şam em ê herin yek bi yek, yek ji wan jî bi ser nakevê û em ê vî kesan mê bi wa dine xuyakirin wek însan nexayîn ji miletê Kurd re, wek Hesen Xeyriyê ku berî 100 sal ev dubare ev anîne serê miletê Kurd, wê bi wî rengî jî halê me Rojavayê Kurdistanê wê bi vî rengî bê. Ji ber vê yekê jî rastî ev daxwaziya her welatparêzek e. Li seraserî Ewropa jî kar û xizmet jî tê kirin. Miletê me Kurd Rojavayê Kurdistanê seraserî Ewropa xwe dê hevdû ji bo vê nameya hana bigihîne tevgera siyasî we piştgirtiya wê nama General Mezlûm Ebdê dikê ewa ku destê xwe û sînga xwe vekiriye ji bo xatirê levhatina mala Kurd. Ji ber vê yekê jî nîzîk ji ber ku em di Nerwûcê de ne, nîzîk di Nerwûcê de roja îna ku werê bîstê meha Dîsemberê ye, meha 12 li saet 5 her Kurdekî Rojava vexwestiye ji bo xatirê ku li wê civînê dengê xwe bidê xuyakirin li bajarê Salzburg li Santulav Vîdragone. Ew ev jî erkeke gerek em zextê li tevgera xwe siyasî bikin. Em heta niha jî leşkerên pêşmerge ne, gerîla ne, pişt tevgera xwe siyasî demê ku bi destê we yek bê herine Şam. Lê roja ku wê nakokiya xwe bidine pêş ez bi xwe yek ji wan kesa me 24 saete vê dest dijminatiyê bikim. Aha. Bêguman heta niha me xwe nedaye pêş. Heta niha em esker bûn. Heta niha ji me ditirsan digo em tirsin cihê me bigirê. Win dawê dikin li PKK ku xwe bikişênê, ene kesê jî win jî bela herêma Kurdistanê ji me vebikin. Çilo çilo Qendîl destdirêjayî Rojavayê Kurdistanê de kir, wilo jî Hewlêr destdirêjayî di Rojavayê Kurdistanê de kir. Eger win xudanê insafê ne, ev her du insaf in. Eger hûn li berjewendiya digerin, her tevgerek berjewendiya wî cuda ye ji êdî. Lê berjewendiya miletê Rojava yek tişt tenê ye ku hûn destê xwe bixine destê hevdû de, Qendîl û Hewlêr ji we re pişt in, zêdeyî wê na, na. Doktor, di deh saniyan de tu kengî vedigerî Rojavayê Kurdistanê û Şamê? Roja ku tevgera siyasî xwe bike yek bi yek dengî here Şam, ez roja di duha divegerime Qamişlo ji ware li dahol û zirnê dixim, ez ji ware dibime dengbêj li cehdê Qamişlo.